Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîma Esed û Melîsên bi ser ve pêşveçûnan li başûrê gundewarê Helebê dike ku rejîm kariye di çend demjimêrên borî de 8 gundan li başûrê gundewarê Helebê kontrol bike yê ku di bin kontrola grûpên çekdar de bûn ku bi vê yekê hejmara bajarok û gundên ku rejîm kontrol kiriye gehiştiye 115 gundî, ew jî piştî vekişandina grûpên çekdar ji wê deverê. Rewangehê her wiha serbar kir ku hêzên rejîmê ji gundewarê Helebê berev rojhilatî gundewarê Idlibê ve û balafirxaneya Ebû Zuhûr ya leşkerî ve diçe ku bi vê yekê tenê 6 kîlometr mane ku hêzên rejîmê bigihêjin hev. Ji aliyê xwe ve grûpên bi ser opozisyona Sûriyê bi beşdariya Partiya Îslamî ya Turkistanî kariye her yek ji gundê Emil Xelexîl, Ecedaniye û Lobya li başûrê gundewarê Idlibê kontrol bike. Ew jî piştî rûdana şer û pevçûnên tund di navbera wê û hêzên rejîmê û milîsên bi ser ve ku di encamê de hejmareke kuştî di nav refên rejîmê de ketin li gel desteserkirina hejmareke teqemenî. Rewangehê her wiha got ku grûpên opozisyonê hewla vegerandina bajarok û gundên ku niha ketiye di bin destê rejîmê de pêş çend rojan dike. Êjayê amajekirinê ku hêzên rejîmê bi piştevaniya balafirên Rûsî derbasî gundewarê Hema û Idlibê bû û pêşveçûnên mezin bi dest xwe ve anî, bi taybetî ku niha nêzîkî balafirxaneya Ebû Zuhûr bûye û tenê çend kîlometreyan dûrî wê ye. Ew jî diriya proseya xwe ya leşkerî ya ku di cotmeha borî de dest pê kir.